L'Afrîna Rojavayê Kurdistanê duh sêşemê rewşeke awarta di nav grûpên çekdar derûda û ketine dilez û bezê de da ku grûpeke çekdar ya din ji Efrînê derxin piştî proseya derxistina çekdarên Eşşerqiya ta Cindêrsê da ku berê wan li gorî rêkeftinekê bidin Îdlib'a Sûrî. Ji dereke taybet ji arkê re eşkere kir ku rewşeke awarta di nav grûpên çekdar derûda û ketine dilez û bezê de da ku grûpa çekdar ya bi navê Sultan Murad ku cihê xwe li taxên Efrîna kevin mîna geraca Efrînê riya Salaheddîn ya sereke û taxa zêdiyê ya ku digihe geraca Efrînê ya giştî digirin ji Efrînê derxin. Derbarê ziyanên ku gihiştina sivîlan li Efrînê di proseya derxistina çekdarên Şuheda Eşşerqiyê de heman jê derê tek ez kir ku di heman dema şerê navbera wan grûpên çekdar de roja yekşemê 18 vê mehê hin grûpên çekdar ew rewş ji xwe re bikar anîn diziya malên sivîlan kirin serbarî got encama topbarankirinê de li nava taxên tejî sivîl ziyan gihiştina mal û dukanên welatiyan û gelek camên wan hatin şikandin. Grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin bi serpiriştiya hêzên Tirkiyeyên taybet proseya dijî çekdarên Şuheda Eşşerqiya bi tometa bikaranîna bin pêkirinan dijî sivîlan li Efrînê encam dabûn ku di wê pevçûnê de bêhtirî sih çekdarî ji her du aliyên şer de hatin kuştin. Her li Efrînê û ji aliyekî din ve roja 20 mehê motorsikletek li nêzîkî navenda polîsên leşkerî li navenda Efrînê teqiya û hejmarek kuştî û birîndar encam da. Çekdarên pêdê ew teqîn diriya daxuyaniyeke fermî de li xwe girtin. Çekdarên bi navê Ertêşa Niştimanî duh sêşemê daxuyaniyek derbarê proseyên bên belav kirin. Tê de tekez kirin ku ew prose dê bigihêjin Ezzaz Babû Cerablûsê jî. Ji aliyekî din ve Azad Osman endamê Encûmena Xwecehî li Efrînê amaje kir ku proseya bê dê beramberî 40 grûpên din ji bilî grûpa Şuheda Eşşerqiyê dê were encam dan.